Yen çap emeni azat. Helbet de şahsi Stek TV'de. Em ebin rxinin baxvin. Em iro veke Stek TV ketin dema ve şananu. Me çi daniye peşya xwe? Em e çi bikin? Em xwedî çi iddayine? Xwedî çi biryarine? Em e derheqê wê de baxvin. Hevalê me Ramazan Ölçen stüdyoya mêvanê me de heman demê de editörê me yê navenda nûçeyan e. Va Ramazan merhaba. Serşema evalê Selman. Belê min hev pîroz bikin helbet me. Berê xwe da qonaxeke nû demeke nû ya weşanê weke her sal. Niha dema behsa dema weşanan ya televizyonan tê kirin bi awayê popüler di nava çavê civakê nêrîn di mêjiyê civakê de çê kirine guherîn ve guherîna ekranan mekan şterbêjim dekoran nizanim ew tiştên tên ser ekranê klîp jenerîk behsa van tê kirin lê weke Stek TV ji wê zêdetir me çi danî pêşiya xwe weke em xwedî çi îdayine di vê dema weşanan û de em dibînin bê rojane çi diqewime çi naqewime jî li Kurdistanê li derveyî wê em xwedî çi îdayine duwarê guherîn ve guherînê de nûbûnê de da dîsan bêjin ser xêrê be tabî te jî îzah kir Stek TV ne televizyonek wisaye ku ji çanda magazîn û çanda popülîstî duruşma me diyar e em li ser şopa heqîqetê hewl didin ku bimeşin û hewl didin ku hem civaka xwe ji rêveçûna li welat û cîhanê agahdar bikin. Ev çima mühîm e hevalê Selman? Yani îdaya mecber ku ev e mühîm e. Niha rojnamevanî li hemû dinyayê her çiqas şekl û şemala xwe, her çiqas wekî ku te gotî tarzê xwe, stüdyoyên xwe, ronahî û şewlên xwe ji ev cuda bin jî du ekolên rojnamevaniyê hene, du aliyên rojnamevaniyê hene. Yek jî ew e ku li kêleka desthilatan e, li kêleka iktidarê ye, li wisa pozisyon digre û her icraat, her politika, her siyaseta desthilatdaran dixwaze ku bi civakê bide qebûl kirin, ango civak razî bibe. Yani çaha te serî wî razî bibe. Kêliyek berê mesela te batmanê nîşandane. Em dizanin ku ev encama icraata pergala qeyyûme. Ji ber ku binesaziyeke baş natiye çêkirin, niha televizyona me çawa da, televizyona me da kul vedere kemasiyeke baran etibare. En zede baran Avrupa etibare. Çima lehiye ki vusa en bejim bu xura avukas insana nabe? Demek ki vedere tarzaki şaş reyve birine eye. Ne? Em ev çawa uçağı veşan epkin, em ev keleka civak ebin, em ev bejin ku binir dvê da kemasiye ke. Anca em ev bejin karesatı ki xozayı bu. İşte, fazım ezmi bejin. Rast e, le cihane kısmeke, ragandine heye ku civak epe razı itket beje ev kadere barana kesnikare peşile bire. Le kısmek şeye, ve ki em bejin televizyon ameci şahek jüve şaheye, ragandine azade, Civakê ra dibêje binêr qebûl nekeve rewşê. Rêyên din hene, rêbazên din hene û pê ra dixwaze wijdanekî çêbike da ku bikarbe pozisyon bigire li hemberî rewşa heyî. Ev dibe ku nerazîbûnek be, dibe ku em bêjin ji halê xwe nerazîbûnek be hasilî tişta ku diqewime em jê ra dibêjin ku binêr tekane alternatif ne ewe ku tu jera razi bibi. Riyek din jiye tu tkari qebul neki itiraza xe bini zaman. İşte televizyon astiyer ki kuleser kevneşopiya met TV hatta nahate ve itirazı civakere rad giyine. Dibece tu ne mecburi qebul biki seri xe biçemini. U rastiye nişande dinava civake dal keleka civake. Pera, jiberku dinava ve jiyan edaye. Mevlana Celaleddin Rumi gotine ki wiye pir bakeşe dibe bi çavan dîtin dîtine lê bi dil û mêjî dîtin hev dîtine civane fahmkirina ji hale işte em hewl didin ku bi dil û mêjiyê xwe di nava civaka xwe da bin binêr sal salên dawiya destpêka sedsala nozdan li Qahîrê li sürgûniyê ku çawa îro em li sürgûniyê ne rojnameyek dest bi weşanê kir bi navê Kurdistan Di nüshayê yekemîn de di wê rojname de digot ku ez dixwazim Miqtad Bedirxan Gorbûj digot ku ez dixwazim gelê Kurd û Kurdistanê ji hal û ewhalê welat û rêveçûna cîhanê agahdar bikin bi zimanê wan. İşte Stêrk
جوه دمی حتی نه و کی خلاکه که زنجیر حاتیه خو گاندیه و مرحله ایدا اوه بزار و زمان شیرین کردی بزاروای خو کرمانجی بزاروای خو سورانی کرمانچکی زازاکی هورامی چهار زاروای به چهار زاروای و شانه دی که یکانه تلویزیون از بورد کردی خطاب چهار بشین کردستان دی که بله خطاب زاروکان دی که جنان دی که جوانان دی که نافسریان دی که اختیاران دی که خطاب همو کرد و کردستانی دی که وکا کانال نتویا کردستان البته البته اشته ویانه کی بار بار مگران دی که بله